Silav hevalno ev vîdyoyê nû hatiye çêkirin. Behsa meseleyê çîrokekî heval dike li benda wî ye. Nêvî çîrokekî heval e. Ev çîrokek kedim ê ji vileyet mi. Rojekê, li gundekî kevin û biçûk, zarokek hebû ku nêvî heval bû. Heval zarokek rind û dilpak bû. Rojekê, ev di daristanê de bir tene meşiya. Li vir, ev gulek kevnar û gelek xweş di. Ev gule re kir ben kir û derdor wê nîrî. Dî ku di nav ronahiyê de, pîriyek xuya bû. Pîrik hat cem hevalê û, ev gul a min e, got. Heval hemgîn nebû. Ev gul da pîrî û got, Top kirina gulan divê ez alîkarî te bikim. Pîrî dilê xwe de nexwest alîkarî wî bike û dûra jî got temam were. Heval jî pir berdiket halê pîr. Dûra jî pîrik, hevalê bir malê xwe û top kirina gulan çayek çêkir û rûniştin. Heval jî behsa çîrokekî hevalê xwe kir. Pîrik jî pirsî, ev meseleyê min û te ye. Heval got, erê. Pîrik hem ecêb ma û hem jî gelek kêfxweş bû. Pîrik û heval bi raste rast heval bûn. Pîrik û heval fêm kirin ku hevaltiyê her tim girîng e. Ji vê rojê û pê ve her tişt bi başî kediya.